Temaşevanên hêja xebereke xweş bidim we, bi taybetî ji bo xelkê Kobanê, sibe roja Yekşemê UN, Neteweyên Yekbûyî, alîkarî digihîne Kobanê. Ew alîkarî ji tiştên mirovî pêk tên û sehrîceke sûtemeniyê jî mazotê wê bigihê Kobanê. Ev karwanê yekem e li gorî zanyariyên Rûdawê ew alîkarî wê ji Helebê biçe Kobanê, rêkxistina UNICEF jî sibe dîsa sehrîceke mazotê digihîne Kobanê, ew mazot wê ji bo nexweşxaneyan be. Vê ji we re bêjim, alîkarî ne zêde ye. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ev çend roj in xwe amade kiriye, alîkariyeke mezin amade kiriye ji bo ku bigihîne Kobanê lê heta niha rê ji bo wê nehatiye vekirin ku derbasî Kobanê bibe. Xelkê Kobanê, bajarê min, Kobaniya ku lê ji dayik bûm, lê mezin bûm, bajarê min yê şirîn, Kobaniya ku nebû Eynul Ereb, nebû Eynul Îslam jî. Diçim ku derê, serê xwe bi te bilind dikim. Dema ku ji min dipirsin tu ji ku derê yî? Dibêjim ez ji Kobanê me. Gelekî serbilind im. Hemû name, vîdeo û dengên ku hûn ji min re dişînin digihên min. Ez hem li Rûdawê hem jî li derveyî Rûdawê ji bo ku dorpêç ji ser we rabe çi ji dest min tê dikim. Çi bi awayekî eşkere, çi jî bi awayekî din her deriyek hebe. Bawer bikin deriyek nemaye ku min bi xwe lê nedaye. Îro min bihîst pênc zarokên me li Kobanê ji ber serma û birçîbûnê şehîd bûne. Serê malbatên wan sax be. Bila rûyê neyaran reş be xelkê Kobanê. Bila rûyên dostên derewîn jî reş be. Xeman nexwin. Kesek pişta me negire jî Em pişta hev digirin. Bila baweriya we bi we û bi gelê Kurd were. Xwediyên we tenê Kurd in, vê baş bizanibin. Tenê Kurd bi êşa we dihesin. We nas dikim, hûn miletekî qehreman in. We çi rojên reş derbas kirin. Ev roj jî wê derbas bibin. Hûn ne bi tenê ne, em hemû Bi dil û can bi xelkê xwe re ne, bi xelkê Kobanê re ne, bi bajarê xwe re me. Mîvanê min heye temaşevanên hêja Doktor Ehmed Mehmûd hevserokê Desteya Tenduristî ya Kobanê mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Min hez kir Serçavê min doktor dikarî hinekî xwe dûrî kamerê bixî ji bo ku ez te bi temamî bibînim. Mala te ava doktor, mala te ava. Tiştek naxewîne em ber şewqê pîlan avare da Zanim. Şewq internetî zîf el ciyekî tenê li çolê vir heye em hatine. Doktor hûn here bin. Wallahî hûn qehreman in. Wallahî Kurd lazim e serê xwe ba bilind bikin. Kurd li ku dere dinyayê be pêwîst e serê xwe bi Kobanê bilind bikin. Niha rewşa we çi ye diktor? Rewş çawa ye niha? Rewşa tenduristî, rewşa nexweşan çi ye? Em we spas dikin berî gî ser vê derketinê qena Rûdaw û Wagiya spas dikin. Rewş zatî yanî ne baş e pir xerab e. Te dî taliya salê bû va heşt rone êriş ser me hene mexzûnê me dermên daketê pir daketê koçber li me qelibîn yanî nêzîkî 200,000 însan kete bajêrê Kobanê. Niha bajar hejmar zêdeyî 200 250 hezarî çêbê ye. Dermanî me êdî talê ye yanî me berê hewl da em hûnin lê hema rê tune ne ku em kanibin derbas bikin Kobanê gî çemberê dê gî girtîne êriş li ser riya gî hene. A vîn qut e diktor. Ew jî tawê ye. Problema we ya mezin çi ye diktor? Çito? Mişkila we ya herî mezin te got çi ye? Mişkila me herî mezin halî hazir dermên dê û şîrî zaroka de ji ber ku kova rê gî girtîne şîr bajêr de nema. Dermanê me pir kêmayî çêbûye. 300 birîndar di va heft roja de li me qelibîn jê dorê 60 heta 70 birîndarî emeliyat pê gerek bûn. Dermanî me jî êdî talê ye yanî ê hanî berê ba me heyî depoyê me de ew ya gî me şixulan ji ber hêjmarê nexweş û birîndara yanî Qederekî rind pir li me qelibî. Em astengiya ke wanî de îş dibin. Em azotê me edî talê ye ê misteşfa. Yanî digê yanî ê heftriya vaya ê ku Kobanê de heyî berê ewî xezinkirî ew ya hate şixulandin ew jî êdî talê ye. Yanî şîr, hefat ê zaroka vaya giştî net seydeliya de net bajêr de nema. Rewş pir xerab e yanî walî berdewam bike pir zehmet e wala. Tu rêkxistin tune ne alîkariya ew bikin. Niha min nûçeyek pêşkêş kir berî werim stûdyo bi rastî çi ji dest me tê em dikin. UN dibêje wê sibe hinek alîkarî bigihîne Kobanê lê texmîn nakim alîkariyeke zêde be bi rastî. Me re Me re pelk xwestin ku kê derman ne were lê hema kesî nedayî me ku kê sibe were, di sibe were, kê kîngo were ez nizam. Em li hêvê ne ku negê me em vê derkê yanî rewşeke pir e zehmet de we jiyan bikine û heta dermanê mizmin ê nexweşiyê şekir ew jî êdî dawî dibine. Ê birîndara cuda ne. Vê sermê de ê fema wî şixulî zarok û nexweşiyê wan ew ya cuda giştî cem me sefir dibe yanî. Aha. Yani hêdî hêdî tiştê ku li cem we hebû namîne. Heta çend rojan hûn dikarin li ber xwe bidin doktor? Heta çend rojan hûn dikarin tehemula vê tenebûnê bikin? Wala wanî herekek dil bixwîn yanî ez bawer nakim em hefta kede bîtir kanibin ê hane herî zehmet bîtir derman bikin. Ji ber êdî milet em nikan barî wan rakin. Mistewsefê me sê çar xetê gunda da ji xizmetê derketin ji ber êrişa. Bînî milê Çelebê, Sirîn, Qinê wana gîş xizmetê derketin. Bar gîştî hate ser bajêr. Du nexweşxanê teybet tê de hene û yeke am gîştî tê de ye û mistewsefek tê de ye. Bar gîl ser vane. Vaya jî ku yanî piştgirê wan nêkirin hêlê û dermên mazotê de yanî karîse ye. Hemû derdora Kobanê her çar aliyên Kobanê girtiye doktor. Hûn hûn çûn û hatin bi temamî tune hîsareke kamil temamî li ser Kobanê heye. Erê rêgî girtîne ti rê ku em kanibin tê re tiştekî bi Kobanê gînin tune ebeden. Îcarê niha vê sermê de milet gerege yanî em bê xwarin keskayî vaya gişkî di bajêr de nemayê gî sifir bêye vê sermê yanî taqekê milet ji xwe rûne îcbarî nexweş dikeve tê ba me çi derman ba me hebû em jî bela dikine. Ê me hane fema wî vî tiholî de teqrîben qedandinê ye. Ê me birîndara belkî em kanibin çend roja yanî ê misteşfê ber xwe bidin. Lê hema zêdetir êdî zehmet e pir wê karîse ba me çê vê kovanê de. Birîndarên giran hene doktor? Hene birîndarê giran ter vê me dorê şêstî li me qelibî di va heft roja de. Medenî taban medenî me hene. Doktor firin çend firin niha li Kobanê kar dikin? Firne. Çawa? Çend firne li Kobanê kar dikin? Firin. Firin di hundir bajêr de di di kar dikin e. Tenê di firne ne? Ê xetê gunda ew jî hatine sekinandine teqrîben. Di firnê tenê ne. Zehmet ez derhbêm kîlometrekê dirêj dike ku milet sibê tu were hetanî esir nikane nanî xwe peyda bike ji zehmet e. Av mesela avê çawa ye doktor? Av qut bûye. Heta na av tune milet ji bîrê xwe hane malê ancak wayek kanibe derxê dide cîranekî xwe dide tiştekî ya hê berfê yanî vê berfa talê de hinek dihilînin Pir zehmet e rewşê avê jî yanî av jî tune halî hazir. Wellahî. Rewş wanî berdewam bike di her milî de yanî karisê însanî yê li vir çêdibe. Çi ji we re lazim e diktor? Çi tiştên sereke ji bo we lazim in? Weke diktor, weke pijîşk ji bo nexweşxaneyan. Te got çawa? Çi tiştê ecele, acil, bilez ji bo we lazim in, ji bo nexweşxaneyan lazim in? Wala derman kek dil bixwîn. Derman derman. Mazot. Yani mazota me jî ê heyî me dişewitî ne te dî kerebe wele deqakê tune. Xeste jî nikanî kerebe yani wele saetekê vemrînî em wê nêzik da ji mazotê jî xwe dibine. De hêvî dikim her tişt selam bi selametî derbas bibe bi rastî. Em nal vê derê ne ez dema dîmenan dibînim meselen camêrekî weke te li wê derê dibînim kehrebe tune li ber lembê telefonan yanî dibî mîvanê min bi rastî ev ev serê xwe bi serê xwe tiştekî mezin e doktor. İnşallah serkeftin a me ye. Em ber xwe didine ji milet re. Çi bikin karê dixtorî û milet vaye yanî. Hûn hûn dikevin nava koçberan jî ew kesên ku ji derve koçber bûne. Li derveyî doktor li derveyî nexweşxaneyan deng naçe zanim. Doktor li derveyî nexweşxaneyan. Hûn tedî koçberên ku ji derve hatine, hûn diçin nava wan, wan mualece dikin, derman dikin, li halê wan dipirsin li derveyî nexweşxaneyan. Evel dir xwîn ti derfetê ku werga zêde em kanibin herin nêv koçbera tune lê hema me merakizê xwe ji wan re vekirine di bajêr de merkeza mê Miştenûr jî heye û nexweşxana Kobanê heye û di nexweşxanê taybet ewna ji wan re vekirine bes derfetê me em niha kanibin ser wan bigerin zehmet e. Nikan ji ber ku herî tiştekî nikan qedim jî bikî yanî em ancaxê derman tune ku ji wan re qedim bikî mianeye jî em dikin lê hema zehmetê ye. Mala we ava hûn camêriyeke mezin dikin doktor hinek li pişt hinek camêr li pişt te ne ez yek camêrek li wê derê ez var dikim belkî dixwaze tiştekî bêje ez nizanim ew li pişt te yek li pişt te heye. Çawa? Til cem kê hûn qerebelix in li wê derê doktor. Hinek li pişt te hene dixwazin belkî rûda wan bibîne dixwazin biaxivin. Bira were bira nêzik bibe. Were. Silav ke. Silav ji bo Kurdistan. Silav ji ber da ji Kobanê de heya Kurdistanê. Heya miletê me yê Ewropa. Silav ji kî derkê re. Silavê germ. Rakevne meydanan. Milet hêviya wê. Milet hêviya wê xwe megînin. Em sekeratil mewt ne. Yanî lehzê talî ne. Lehzatê talî ne. Yanî derman nema. Sîroma Kobanî niha ser oksijînê, ser sîromê. Yanî ey lehzê ew oksijîna ser rabe Kobanî dimrê. Xwe megînin. Masînê xwe da milet rast keve, erebê xwe da. Yanî gihîştine asteke hîdina jê xerabtir nayê. Yanî va cezayê miletî Kobanî em wanî bibin em ji ber alemê gî va derketin. Ji ber ber yanî alemê gişkî de me va va reşiya ser me me ji ser dinê rakir. Hîro ewna gişkî bûne dijmin û têne mê. Me re bisekinin. Em dengê xwe digîne we. Em dengê xwe digîne wê. Bajar îdina lehzatê talî ne. Firne yanî hîro siva xalis e ar tê de namîne, mazot nabîne. Seydeliyan de derman nema. Sehayê fuqare nikalê xizmete vî miletî gîkê. Textor ihtiyacat yanî pir gerek in. Ihtiyacatê me kadrî tıbbî dîsa gerek in. Belê. Yanî birîndar pir in, misax pir in. Yanî yanî em rewşeke xerab derbas dibine. Gel dengî me milet digînin. Em dengê we digînin hemû kesî binêrin temaşevanên hêja Doktor Ehmed Mehmûd hevserokê Desteya Tenduristî li Kobanê û xelkê din li gel min bûn bi pîlan yanî ronahî tune, kehrebe tune. Bi pîlan em ancak dikarin van camêran bibînin. Doktor mala te ava gelekî spas çi ji dest me were em ê bikin. Me soz daye xelkê Kobanê. Ez jî ji xelk ez jî weke weke kurekî Kobanê. Çi ji dest min tê ez dikim bi rastî. Çi ji dest min tê. Deriyek nemaye min lê nedaye doktor Ehmed. Deriyek nemaye bi rastî. Zor spas. Spas İlham Ehmed, hevseroka pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê ji Rûdawê re got, Ew daxwaz dikin şer bi temamî bê rawestandin û hewldan hene agirbesta di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de bê dirêjkirin. Îlham Ehmed dibêje, Amerîka hem ji bo dirêjkirina agirbestê hem jî ji bo veguhastina girtiyên DAIŞ'ê û berdewamkirina gotûbêjên li gel Şamê kar dike. Berpirsekî hikûmeta Şamê ji medyaya welatê xwe re ragihand ku agirbest nehatiye dirêjkirin. Çend roj in agirbestek di navbera hikûmetê û HSD'ê de tê cîbicîkirin, lê HSD'ê dibêje hikûmeta Sûriyê agirbestê bin pê dike. Di navbera her du aliyan de gotûbêj hene ku di dema pêş de saziyên Kurdî li parêzgeha Hesekê di nava saziyên hikûmetê de bêne bicîkirin. Ew jî piştî vekişandina Hêzên Sûriya Demokratîk ji herêmên berfereh ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hesedê jî daxuyaniyek da û got ku du şervanên wan li gundê Sefa li derdora bajarokê 40 Axa di encama êrişeke bi dronan de birîndar bûne. 40 Axa ser bi Dêrikê ve ye. Hesedê dibêje hikûmeta Şamê amadekariyên serbazî dike li derdora herêma Cizîrê û Kobanê. Li gorî çavdêriya me Xuya dike ku hikûmet dixwaze şer bike û herêmê ber bi aloziyeke nû ve bibe. Ev li başûrê Hesekê temaşevanên hêja. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û şervanên YPG'ê ne di nava HSD'ê re di nava Hesekê re diçin. Panzêrên Hêzên Sûriya Demokratîk in û şervanên YPJ û YPG'ê ne. Peyamnêrên me li Rojavayê Kurdistanê ne. Dilniya Rehman li wir e. Xerîb Mecîd li wir e. Ez ê biçim cem Dilniya. Dilniya di niha li ku derê û rewş çawa ye? Belê Dilbixwîn ez niha li Qamişlo me, li meydanêk li Qamişlo. Dikarim bêjim rewş li Qamişlo bi giştî aram e. Ew ştên ke min li Qamişlo zîyatir dibînim behsa miroyî ye rastî. Ev çend roj e min li Qamişlo me min serdana gelek navenda kir, zêde qutabxanekan. Ji qutabxanên xêzanên zêde hene bi rastî û ewan pêwîstiyê wan bi yarmetiyê zêde heye. Ez dikarim nimûneyeke bo we bêjim. Îro min li qutabxaneyek bûm. 33 xêzanan li wêr bûn. Bi kesan 170 kesê bûn ke şazdehê wan zarok bûn. Ev zarok hemû pêwîstiyê wan bi şîrî wişk hene, bi daybî hene. Xaniman pêwîst pêwîstî wan bi pêdawîstiyê taybet bi xaniman heye. Boye ez dikarim bêjim bi rastî Ev helmeta Rûdaw ragihande, ev helmeta xelkê Kurdistan li çar parçe ragihande, ev gelek girîng e ku em alîkariyek bo xelkê Rojava Kokrayê yanî zûtir bêne Qamişlo. Herçend dil bixwîn kirmanciyê min. Kirmanciyê te baş bûye dil niya. Baş e bes bi rastî ev e çar pênc roja min li Rojava me li nav xelkê me. Ez gelek kêfxweş dibim ke bi kirmancî li gal wan diaxivim ji ber ku ewan jî dikarin behsa çîroka xwe bo min bikin. Îro min du çîroka gelek serincrakêş bîst. Pişta vî rastexwe ye em vegerim ve îş li ser vê çîrokan bikim. Yanî xelk behsa wê bo min kirin katêke li Reqa dixwazin yanî wîstibûyan ke berê xwe bidene Qamişlo Li wê çekdarên Supayê Erebî ya xelkên medeniyê Ereb destdirêjiyê gulê kirde ser wan. Birîndar hene yanî kujraw hene. Em li vêr în wekî Rûdaw bo wê ke çîroka ev xelke bo we behs keyn bo cîhana behs bikeyn û wekî Rûdaw li vêr în tîmê zêdetir hatiye li sibehê rûmalekî berfirehtir dekeyn li Qamişloyê li Hesekê li Dêrikê bo hemîştî em amade ne. Bo ku denga xelkê Rojava bigeynîne cîhanê. Bîne ka kamîrê bide min zehmet nebe xerîb jî hazir e dil niya. Yanî tu di sê roj in li Qamîşloyî tu ewha xweş bi kurmancî diaxifî. Bawer bike tu hefteyek du hefteyên din bimînî wê kurmanciya te bibe weke ya min. Tê baş kurmancî fêr bibî tu jî wan baş fêrî soranî bike. Xelkê Qamîşlo û xelkê Dêrikê, Amûdê miletên gelekî zû yanî li gel mîvanan tên zû ji mîvanan jî hez dikin. Xerîb bi li gel min e, xerîb kêfxweş dibin bi rastî. Kêfa min gelekî tê dema ku we dibînim hûn li Rojavayê Kurdistanê ne xwezî li cihê we bima ez. Xwezî ez li cihê we bima.